قوناغên dîrokiyên li pey hev anhak peyda kiriye û paşerojek çavlêkirî amade kiriye. Şûnmayên dîrokî çîroka serdemekî bi bûyer û bizava mirova û çanda çerxekî tomar dike. Gelek aşên avê li devera dêrikê hene û yek ji wan aşa aşê Bane Qesrê. Abdülcelîlê Sofî Elî yê bi navê bavê Zeîm tête navkirin, hin çîroka evî aşî dibêje. Berê me dibêjin aşê Bane Qesrê, aşê avê. Aşê mala Şebram Heqî, mehalu dîtiye zêdetirî vê. Ji dêdeyî mesela Emrê min de jî ev aş heye zilamê 100 salî jî gotiye ev aş aşê mala Şebram. Ev aşê hene Emrê vî aşî, Emrê vî aşî eş tere dibêjim zêdeyî 700 sala ye. Bor misal kirî, yê 100 salî min jê sual kirî got me dîtiye şigal. Yêdî sual kiriye yanî me hesab kiriye 650 sal, 600 sal heye. Ev aş bi avê digerin û bi hêza avê fer aş dizîvirin, genim û ceh û nok û kunciya dihêrin. Vî aşî ji Bacirîqê, Kaniya Nemê, Xirbê Bacirîqê dihat. Dihat coyê re dihat, heta dihata Bane Qesrê ser vî aşî. Aşvan hebû, vêca dor 8 insana ji gundê me bûne aşvanê vî aşî. Herkî 5 sala, 4 sala vê talî aşvan nebûn ca deman dikirin ji xwe re. Mesela yê pere nebam ziraxe dida. Piyanek dido dexil didan ji dêla perê xwe. Ez bixwe hatime vî aşî me ziraxe daye. Bi ziraxe piyanek dexil bû, ji desta perê xwe da dibirin. Ev aşê henê genim dihêrt. Nîsk dihêrtin, nok dihêrtin, ce dihêrt, tehîn çêtkir. Aşekî gelek şol ev avayî boş bû. Yani 20 arvan hatıma, 3 arvan heta êvarî yek ledma. Ew qas ava vî aşî xurt bû. Adil ciwa wê 4 kilometr rehet heye. Me tişo gundiya, mesela wê bakin, êvarî yek êvakê, merin ciwa iş. Gundî hemî rajê bêra xwe, dasa xwe, mera xwe em ê bişwana. 2 roja, 3 roja mêl vê civê bida. Heta me cox lazî bikira, mêbaniya vê dê, pê pere, pê tiştek. Alavên aş, aşê bîrhatina divekin. Çawaniya jiyana mirova şerove dikin. Xwe ewliya reîsî sikira. Sikira avê divê werê. Aşvaniya diduya û hosta. Jinê de aş bir. Ev de hemî hecîr bû. Her hecîrekî vê dê awrê bû li bê wa. Hecîrê vê dê. Xwedê em milê herreş bûn, em milê hespî bûn. Hecîrê wê. û bi Xwedê meho newîrî bû ji mara jî werê vir. Gîm ev pê dar hatbayî mar nebte bedava. Gî mar vî aşî hebûn. Wê werê dewle bû, mizraxe bû, du kuç bûn, du kuç fer aş gundê ser wê bin, nêr û mê. Şeh û bindeqe bûn û eyara ku ar genim pê dayê de girt kir hûr dikir û bêra ku pê dat arvan da digirt. Xwedê ev bûn mewadê êş. Gelek şûnmayê deverê pê çavdêriya xudanên wan lê kolîn lê hate kirin. Wekû girê moza, hemoker, çaxirbazar û gelek şûnmayên din. û gelek cih bi dizî ve bazirganên neberpirs, kolan û dîroka milletekî bi arzanî firotin. Her kevirekî dengê kerane û zendûbendê mirovekî tîne ziman. û her aşekî aşê jiyanê digerîne. Ji gundê Bane Qesrê, Ehmed Sofî Ark.